Ola Xiristiyanî wekî her ol û mezheb li bajarê Reqayê rastî pir zordarî û şidetê hat ji milê çekdarên DAIŞê ve. Ewana sîstema xwe ya aborî li ser Xiristiyanan ferz kirin û li gor vê yekê cizya ji wan girtin ji bo destûr bidin wan di malên xwe de bimînin û sirgûn nebin. Û her kesê ku ew cizya nedida, DAIŞ ewana ji Reqayê derdixistin û davîtin dervayî dewleta xwe. Rêxistina DAIŞ'ê dêr girt û xaça li ser banê dêrê bi talan bir. Ji vî alî ve hind xortan xwepîşandan encam da. DAIŞ'ê gulebaran li dij wan bi kar îna û xaç bire cihekî nediyar ku kes pê nizane. Helbet dêr rastî gelek wêrankariyan hatiye û pêkhateyên wê ji aliyê DAIŞ'ê û Leşkerê Azad ve bi talan hatiye birin û ew weke xenîme ji xwe re dîtine. Kenîseya Meryem ya ku pêkhateya Ermenî tê de nimêja xwe dikir veguhestin navenda zekayetê ya ola Misliman. Dema ku Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê nêzî bajar bûn, DAIŞ tunel kolandin û pişt re mayîn çandin. Bi boneya sersalê û cejna Krîsmasê Qesedê û Encumana Reqa ya Sivîl saziya roj ya rakirina mayînan erkdar kirin ku kenîsê ji mayînan paqiş bikin. Da ku bawermendên Xiristiyan kanibin tê de cejna xwe pîroz bikin û nimêja xwe li dar xin. Niha em li Reqê ne, kenîseye bûn. Ji bo sersalê kenîseye de cem birayê me yê Mesîhî wana pîroz e, rojekê pîroz e. Em got em jî wek munazama roj xwest destekekî wek çavgeriyekê li vê kenîsna bikin. Tiştê li me dihat xwestin me kir. Kenîse DAIŞ'ê hedimandine gê Yunana xwar. Ancak me got bermayînê dimîne me rakin derdorê kenîsan baxiş bikin. Navenda Ragihandinê ya Qesedê piştrast kir ku ew bargeha olî ji mayînan hat paqijkirin û amade ye ji bo pêşwazîkirina bawermendan. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, bajarê Reqayê.